Min got dibêje alim, alim ji bîr dike, qelem ji bîr nake. Alim Ji bîr dike, ji bîr dike, lê qelem ji bîr nake. Yanî alim her çiqa kitabê birêne em bi zimanê me Tirkî xwe dibêjin not. Wextê ku kitaba xwe birêne bi qelema xwe jî tiştê muhim tiştê girîng ji xwe re binivîse not bike yanî û ew tişta bi qelemê ev zû zû nayê bîrkirinê. Lê belê tev bû xandin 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 wextê ku tekrar neyê wextê neyê gotin we neyê şûrekirin yê bîr bike miheqeq. Ema bixwe bixwe tiştê ku dixwîne tiştê girîng tê de ji xwe re binivîse bi qelemê ew tişta bi qelemê nayê bîrkirinê. Çavê pêkeve yê bizanbe di vî kitabê de çi derbas bûye yanî mefhûmê vî kitabê yê bizanbe. Belê Seyda. Em bên cem Weys. Alim ji bîr dike, qelem ji bîr nake. Alim ji bîr dike tiştekî normal e, qelem jî tiştê werî nivîsandin ti carî ji bîr nabe. Nayê ji bîr Sirf li ber çavê te ye. Alim jî çiqas be însan e. Însan tiştan ji bîr dike. Normal e. Rast e. Illa illa ku tu çiqas di cîr û cîhatî bî û çiqas zakira te qewîm be tişta tu ji bîr dikî. Bes ti xetran qelem ji bîr nake. Nivîsandin e û li ber çavê te ye. Kîjan deqê tê vegerekî hazir e. Qelem ji bîr nake rast. Jî dikarim bêjim Mamosta Elî bendê Kurdî nivîsiye. Ew olay ez vî bîr bikim ema ez vî kitaba wî bendê Kurdî wextê bibînim. Erê. Kitaba wî na ku nivîsiye ez vîna bîr nakim. Çaxê dikeve bîra min de ew qelema wî nayê bîrkirin. Yanê Ji xwe Seyda min ji bîr kiribû ez wê rahêjim ez wilo pêş wekim bes li cem te heye. Heye. Kitabê te ba mena yek du du. Mihemed Mi'o. Alim ji bîr dike, qelem ji bîr nake. Belê, tu dî bi reng nadihat gotin ew wata wê gor ku ez fêm dikim jibîrkirin û bîranîn bi aqil car div girêdayê aqilê hinek zû ji bîr dikin hinek dereng jî bikin ji bîr dikin. Bes bo nivîsandin nema tu dervî nemayê ji bîr kirin, ji ber Xwedê Teala jî di Qur'ana pîroz de di Sûret El Beqera jî gotiye we in tedayentum bi deynin îla ecelê musemma fektubûhu. Fektubûhu nivîsandin ji ber nayê ji bîr kirin. Ema çi qeysî eqlê mere mere ji eqlê xwe razî bi jî bes ji bîr kirin madam mere însan e mere yê mere yanî mueredê ge ji bîr kirinê. Ji ber vî hawî qelem tu dervî nayê ji bîr kirin.